Hingî me skeand û piştî fetrekê xelkê xasale kirîn çav kirin. Wala carinan pênc tenûr çêk dikin. Kufletê te zêde bû. Kufletê me gelek bûn em gelek bûn. Te saet çend hevîrê xwe dikir? Pênc tenûr nan, ji xwe te got saet paşîvê em çûne Xerzika, oxta dikeçik. Pênc tenûr nan, kengî te hevîrê xwe dikir û çilo tu dileheqî, çilo tirş dibû ya dê. Û ne me ne me dikire di car me me vî carekê çêkin tu bi. Bi tena xwe te ev yanî pênc tenûr nan te çêdikir. Erê wallah min çêdikir. Û te nedigot westa ha min. Na. Yê zarokê zarokê min bû xweyê xwe em bû. Erê yanî te ne ji mala xwe tenê re çêdikir. Lê em tev de bûn. Ya dê wexta ku ew nanê tenûrê we çêdikir ji xwe digotin divê tenûrê civat digihe hevdu. Û hineka jî nanê hineka çêdikir. Te got ê mala xwe xwe jî em çêdikir ne? Na em ez û xwe xwe tev de bûn. Hûn tev de bûn. Civat digotin dayîk li ber tenûrê dirûniştin û digihane hevdu yan dora xwe ser tenûrê didanîn. Erê wela. A. Wela Di wê demê de çawa bû? Ka hinekî ji me re behs. Darik dikirine hêta de sibaha dirabûn goyî 20 darik di hêta de ne. Li mala bavê min çêbû. Yanî dora ser tenûrê bû. Erê wela bi Quran. Em dirabûn ku hinka ardû daniye û hinka xwe darik danîne. Hemû tenûrek bû. Na na wela gelek tenûr bû lê gunda vabû li Hemza heftê heştê mal bû. Ew dem ne xweştir ji niha bû. Xwedê xweştir ji niha bû. Lê ji niha ji yê niha re xweştir e. Dimîne 11. Dixewte.